Navê min Botan Ehmed Silêman Kuncî bi leqeb û min dît meselen ji îhtîmala hindek menatiq li Amêdiyê kar yanî mirov wek marketêk ew dî yanî tiştekê dirêjî pê bidetin karê wesa nîne. Wekî dî hizir bû me çê bi alemê gelek rexbes e tufkaraşî Amêdiyê xaseten gelek tiştê dî îhtîmala ev ê bi xwe nêve girêdayî Amêdiyê îhtîmala gelek pêşkêşin di vê şûlê de. Min jî fikir bû min hat îhtîmal ez im Xorzoyekê min ew hinde cor û hinde heval têne digel me. Me ev hizira me cihaz bi xwe dobîn kir û mexzen û kelandin û ev şûlan pê rabûyîn ku bi şên vî tiştî berhem bihênîn. Yanî tiştekê bi cî ku mirov dest pê bike û hêdî hêdî mirov bi serek hevît. Îhtîmala tumuhatê di genco hemiyo gelek in. Yanî nebûna sekterê di korî di bajêrî de Hiceta gelek sihbetê dî. Mirov şêt hêdî hêdî yanî korekî wisa yê taybet yanî bi xwe ve girêdayê mirov hêdî hêdî pêngava pavê jî ten. Tifik jî çêkirinoyê eku dibêjtin îhtîmale zehmet e tê de. Heta tifkek yanî ya baş ya xweş mirov berhem bînîtin û wekî dî ji rexbeta alemê jî îhtîmalen û ez neşim dema sîkî hemiyê yanî ez teqrîben bi xwe çêdikim çiku ew diyarê zehmetoyê gelek e. Çêkirina tifka xweş yanî kemiyê gelekî mezin mirov neşê. Em meselan tofkê diînîn, ewilî em dikelînîn nav xêy do û ew dî heta eku dibêjtin toma xwe wer digirîtin, piştî hingî hişik kirine û ne meselan bi ecihîza û vo tiştê pasan yanî bonî ber heta vê hatiye tebîî bihête hişik kirin. Piştî hingî diînîn cihûze diqelin berî hingî jî yanî me ev şûle dikir bes kemiyê biçîk me çêdikirin îhtîmal em bi xwe şexsî bes piştî Sarfiyot ketiye ser û me dît alemê berê xwe dê. Yanî me mihole kir em cek hêj to pîte pê bideyin. Tifka Omêdiyê jî hekû dibêjt teqrîben çûye te di misteweyê tehînê de yanî tehîn ço hekû dibêjtin Omêdiya pê marife nû tifik jî wasa gelek manteqo dê çînê îhtîmala em hin neşên hiç Omêdiyê bi derê xîn yanî bes bû derve welatî yanî hên xos ev tifka teqrîben xos çîtin meselen evê divêtin Bi xwe şexsê bi kirê tu dikirî tu li vêrê dixwestî ku em ne neşên dayêne gelek dikan îhtîmal e em tê helnuhîn. Çunku te wext pê divêtin heta em vê tifkê ew dî dikin. Îhtîmal e gelek tifkodî ya hey sonahî dihête çêkirin û bi me'mel in û kemiyet mezin dihêne çêkirin û bes ya me eve kemiyet mehdûd in çunku ku dibêjin tifkeke taybet e.